Ji Dêrika Hemko, Ehmed Sofî, endamê Komîteya Herêmî ya PDKS'ê li gel min e. Kek Ehmed, dema te xweş be û bi xêr hatî. Dem baş. Hîn erebên hawîrde, erebên mexmûrî, xemir, erdên xwe difiroşin yan na? Destpêkê ez heyva Remezanê li te û li miletê Kurd tevayî gelê misilman seranserê cîhanê pîroz dikim. Ew prose berdewam e firotina zeviyên Kurda yê ku hê ji salên şêsta ve û her wiha wekû te anî ziman sala heftê û çara de ku Zeviyên bav û bapîrên Kurda bû, ew yê xelkê Rojavayê Kurdistanê bûn. Ev Rojavaya ku parçek ji Kurdistanê bû, di egera ew şerê cîhaniyê yekê de bê viyana Kurda bi Sûrî ve hate girêdan û seranserî Kurdistanê ji Dêrikê ta biçê Efrînê Tevayî miletê Kurd li ser vê xaka henê dijiya, tev û birayê xwe yên xiristiyan pêkhatên Kurdistanê. Mixabin ew ew hişê kevneperestî ev projeyê henê anî serê serê Kurda jî bû rêkî navbera Baku em yenî heta 10 sal 10 salan şûnde jî Bakur û Rojava me netanî ziman, me digot serxet û binxet. Yanî hin mabûn serxetê û hin mabû binxetê yanî ew xeta tirênê ya ku hatî danîn. Lê ew proseya firotinê kak Dilbixwîn ta wekû îro jî berdewam e. Ez dikarim bêjim serê 90% ji erdên Kurdan yê Mexmûriya destê xwe danî ser û ji sala 74a ve ta wekû niha keda Kurda dixwin, îro wî wa zeviya difiroşin. Mixabin wekû tê zanîn di demê şera de yanî ew ew bazirganê zengîn dibin û va Kurd in kek kek Ehmed ew kesên ku wan erdên xemer dikin yan ne erdê wan in em bêjin erdên ku di destê xemeran de ne. Yên ku wan erdan dikirin Kurd in? Ez dixwazim bêjim ji xwe Kurd in yê ku dikirin bêhtirî wa Kurd in. Her wiha hin evê ku dixwazin perê xwe jî spî bikin yanî ew jî tê de hene. Ne tenê hema xelk in yanî yê ku dikirin. Ev kesê yanî tê zanîn kesê ku dema ku miletê wa feqîr dibe, miletê wa bi çol û bêlana dikeve, penaber dibe û mixabin berekek piçûk têr dibe û halxweş dibe bera ew zanibin ku ew bazirganê şeran e ew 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 bazirganê bi wî rengî ew xwediyên perên gelekî bi wî rengî ew kesin îro va zeviya dikirin va erda dikirin bêhtirî wa Kurd in bi rastî bêhtirî wa Kurd in her wiha wekû tê zanîn wekû dahatê ku bi dest me jî dikevin belkî hin alînên dî jî tevlî dibin ku dixwazin dibin nav navê bazirgana de ew jî va erdê henê bikiriniye. Baş e kek Ehmed, meselen rêveberiya xweser rê dide ku xemir erdên xwe bifiroşin? Rêveberiya Xweser berî çend salekî wekû biryarekî dabû ku nabê ev erd werne firotin lê mixabin di pey wê re ne bi gelekî çavê xwe jê girt û wekû biryareka ne fermî da xuyakirin heger ev erd bêne firotin û xelk bikirin ti pirsgirêk ne fermî ye yanî ti biryar pê neketiye pê nederketiye lê çav jê hate girtin û di egera wê de jî ev proseya henê dest pê kir. Ew ê ku yanî ew mexmûrî dizanin yanî dema ku hatîn vê dê 74ê û heta va 2026ê ev pêkhateya tevlî civaka Kurdî nebûye. Ne tenê ya Kurdî ya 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 Siryan jî yê ku Dêrikê li Hesekê ku pêkhatê resenê Kurdistanê bûn. Ev tevlî civakên Mexmûrî tevlî civaka Rojavayê Kurdistanê nebûn. Ne di va salên heyên borî de bê. Ew dizanin ku her rojek li pêşa wa ye ku ev erdên henê yê li xwediyê xwe vegerin. Ji lewma bi perenê mezin yanî mebalixnê bilind niha ev erd têne firotin û. Û li cih nêdî ev perê henê tê Başe, bikaranîn. başe kak Ehmed. Meselen sibe yanî van erebên xemir, mexmûrî erd firotin ku ne erdê wan in. Sibê xwediyên resen yên wan erdan derketin. Gotin ev erdên me ne. Ew ê ku erd kirîne û xwediyên erdan wê wê yanî pirsgirêk di navbera wan de dernekeve li ser erdan? Belê kak Dilbixwîn ez karim di vî alî de bêjim yanî hê dema ku vê ev proje destpêka xwe de di sala 73 de Partî Demokratî Kurdistan wî demî beyanek derxist şerê vî vî projeyê henê kir hingî qiyada partî wekû Hacî Deham û Kinanê Egîd û Mihemed Nezîr Mistefa û Mihemed Emîn Şêx Gulîn û û Mihemed Fexrî û Ebdulayê Mala Elî û Hemîd Sîn û ew hemû di egera vî ku şerê vî projeyê henê bikin hatine girtin heşt sala man di zindanên rejêma Sûrî de. Wekû ta wekû niha jî ez bi xwe yek ji wan kesê ku ez kurê Dêrikê kurê Bana Qesrê me hineka erdê min bi xwe hewl daye ku bikirin ez bi xwe Yani ev xwe çome cem wan min ji wan re gotiye ev erdê henê ji em qîma me nayê ku hûn erdê me bikirin. Hûn Erdê te bi xwe destê xemir de heye kek kek Ehmed? Belê kek. Erdê te zeviyên te erdê te bi xwe di destê xemeran de heye? Belê belê erdê me bi xwe zêdeyî heştî çual erd heştî çual erd yê bavê min destê xemir de hene. Aha aha. Baş e. Eger xemeran ew erd firotin ji Rojavayê Kurdistanê derdikevin yan na? Na na yê ku we erda difiroşin mane bi rastî bêjin yanî malbatê wa jî fireh bûne mezin bûne û ew bi xwe jî her her yekî sê çar jin anîne. Hin zarokê wan Reqayê ne, hin zarokê wan Libnanê ne, hin zarokê wan li vir in. Lê ev ê ku yanî ev mexmûriyê ku hatîn li Rojavayê Kurdistanê wekû niha em bêjin ev gundê di kêleka me de navê wî jî mixabin navê wî kirine Baneqesra nû yan Girê Vira yan Wanik û ev pê pê de bikeve yanî heta biçê serê kaniyê. Xelkê van gundan niha bihtir bûne kak Dilbixwîn. Yanî berî niha belkî 50 mal tenê berî 2011 li vî gundê Mexmûriya bûn. Niha ez karim bêjim zêdeyî 150 mal Mexmûrî di gund de hene. Zêde bûne. Hatine li va gunda li vir dirûnin ye. Zêde bûne. Baş e meselen ew erdê ki erdên te ku di dest xemeran de ne. Hinek kesên ku çûne bikirin wan erdan. Yanî sibe tu wan kesan hûn ê neyên rûyê hev. Belê berî ne ez berî yanî berî deh sal e ew min yanî agahî ji me re hatin ku hûn hene hewldanên we hene ku vî vî parçeyê erdê bikirin. Yan çi parçeyê erdê dî bê ez bi xwe çome cem û min jê re got Û ji ber yanî kurê Dêrikê em hevdu nas dikin. Me jê re got ev erdê henê yê me yê bav û bapîrê min e. Bavê min bi xwe ji ber ketiye di hepsê de di van salên borî de ji ber qelaç mabûn ew qelaç jî ji me standin rejîma Beis û dane va Mexmûrê yanî qel yanî erdê şihar erdê ku kevir di nav de. Min jê re eşkere got, me got heta ku yek ji me heye em va vî erdê xwe em nadine hewa. Sibe heger pirsgirêkek hate pêş hûn ti gunehbariya nexist wê me de em hê niha dibêjin. Baş e. Û niha jî em dibêjin yanî çi wekû hereka siyasiya kurdî bê, wekû nerîna giştiya milet bê, belkî hûn li vir dere henê xelkê gunda Cotyarên kevin yên deverê de beyannamat derxin, dibêjin, Em ti rewatiya ev kesê ku erda dikirin kaxizê we sixtekar in, ne ne kirînek fermî ye, ne hereka siyasî baweriyê pê tînê, ne nerîna giştî xelk, milet û ne cotyar kes baweriyê pê nayînê. Hêviya me ji wa kesê ku erda dikirin sibe siberojê tiştek bû, Ti kes ji dev erdê bav û bapîrê xwe naqerê. Me yanî me feqîrî, belengazî, dûrbûnî ji her tiştî me qebûl kir. Erdê me ji me hatin standin, li Ebû Menasib întîfa dane me. Me got çima hûn li vir nadine me yanî çima hûn li Bane Xesirê nadine me. Bi rastî yanî dehê cara Xwedê jê razî be bavê min ji me re digot, got ji me re gotin ku her bila Berzanî bidê hewa. Va erda. Şon li Ebû Menasib, Çiyayê Ebdilezîz û Cinûbê re dixwestin va erda. Elmuhim Çima ew Ereb nebirine Cinûbê? Deverê vale bikin. Çima ew Ereb nebirine Reqqa û Dêrezorê? Dizanim gelekî zehmet e. Erdên bav û kalên te li pêşiya çavên te di destê wan ereban de be û tu jî nikarî bibêjî ka erdên min bidin min ji vê derê derkevin. Te qet ji wan xwestiye ku derkevin erdê we li we vegerînin? Me kak Dilbixûn di Bi kurtî zehmet sala 74 heta wekû niha çendî cara şer û pevçûn di navbera me û va Mexmûriya de bûye. Yanî tê bîra min ez zarok bûm di 83 84 de yanî hikûmeta ku Dêrkê de li ser bana qesrê degirtin ji xeynî zarok û pîreka di gund de neman. Ji ber şer navbera me wa de çêbû li ser erdê û ew şer berdewam bû ji ber ev proseya standina erdê ne tenê hema 74ê dest pê kir û bi dawî hat. Na di pey wê re ewa gazin ji hikûmetê dikirin digot erdê me kêm e heger ew qelaç melaçê ku mayîn destê destê me de yî ku bav û bapîrê me bi qerasa dû re tirêkî derketin me bi destê xwe baqij kirin hatin ew jî ji me standin. Û û hikûmet piştevan bû, hikûmeta Be'es piştevan bû ji wan re. Belê. Zirûfên wî demî de hemû dijî Kurda bûn. Bi rastî tedarîk zor li Kurda dihate kirin. Belê. Çendî caran ne me tenê li seranserê Rojava ew şer û pevçûn navbera xelkên resenên deverê de her wiha va Mexmûriyê henê de rû da. Belê. Gelekî spas Ehmed Sofî, endamê Komîteya Herêmî ya Partiya PDKS'ê li Dêrikê.